Bîranîna wan rûnahiya riya me ye. Bêguman heya ku azadiya Rêber Apo mîsûger nebe wê ev berxwedan û çalakî berdewam bin. Hêvî û bendeweriyê me ji bo tevahî gelê Kurd, ji bo tevahî sazî û dezgehên mafê mirovan ew e ku bi berxwedan û çalakiyan heya azadiya Rêbertî mîsûger nebe, di nava çalakiyan li ser lingan ser di nava serhildanekê de bin. Em dibînin her roj tecrîd giran dibe. Em dibînin her roj biryarên nû derbarê Rêbertî de tên girtin. Bi taybet Konseya Wezîran ya Ewropayê biryarekî herî dawî girt cihê xemgîniyê ye. Cihek yê êşê ye. Saziyek yan jî mekanek ku xwe xwediyê biryarên mafê mirova dibînin, bi taybet xwe xwediyê zagonên ku ji bo girtiyên mihebet yê bi navê Hêvî yên ku sala 1977 de ji bo tevahî girtiyên em bêjin weke mihebet hatin girtin, lê mixabin dema ku mijar dibe Rêbertî, dema ku mijar dibe gelê Kurd, Ev biryarên xwe jî ji nedîtî ve tên. Her wiha tevahî çalakiyên li seranserê Kurdistanê ji derveyî welat yên ku ji bo bi boneya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tên pêşxistin, bi taybetî mehrîcana 13 Îlonê bê pêşxistin li Amedê em gelek giranbiha dibînin. Em ji niha de van çalakî û komxebata silav dikin. Em dibêjin heya azadî ya Rêber Apo mîsûger nebe, em ê wekê gelê Kurd, wekê gelê Wargeha Mexmûr di nava çalakî û berxwedana de bin. Li ser vê hêvî û bendewariyên xwe em dibêjin Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe.